Mezintirîn grûp û yekîniyên Bakurê Sûriyeyên çekdar yên ser opozisyona Sûriye ve ragihandin ku ew bi giştî tevlî saziyeke leşkeriya nû dibin navê Bereya Niştimanî ya Azadkirinê ango Cebhel Wetaniya li Tehrîr bûn. Li gorî daxuyaniyeke fermî ku ji Bereya Niştimanî ya Azadkirinê roja çarşemê yekê meha heştan 2018 hatiye der, her yek jê Bereya Azadkirina Sûriyê li wayên Siqûr Şam, Artêşa Azadan ango Ceyşil Ehrar serbarî yekînî û grûpên beriyan hat tevlî Bereya Niştimanî ya Azadkirinê bûne li xwe digire. Bereyê di daxuyaniya xwe de amaje kir ku ew yekîtiya leşkerî bo koka şoreşê ya nû ye. Daxwaz ji hemî grûpên din kir ku bi berpirsayetî vê meselê hilgirin. Grûpên çekdar yên ku berîn hat tevlî Bereya Niştimanî ya Azadkirinê bûne ev in: Feylaq Şam, her du firqeyên beraveyên yekem û duwem, firqeya yekem ya Bipiyan, Artêşa Idlibê Azad, Artêşa duwem, Artêşa el-Nuxba, Artêşa el-Nasr, Şuhada el-İslam Dareya, Liwa el-Hurriya, firqeya 23. Vê yekê saziya leşkeriya nû ku bi navê Bereya Niştimanî ya Azadkirinê xwe ragihandiye 14 grûp û yekîniyên çekdar li xwe digire û tev jî wê dibin sîbera opozisyonê de kar bikin. Li gorî goberiya çend rojan grûpên çekdar yên di Idlibê ragihandbin ku mebesta wan ji wê yekîtiyê ew e ku rûbirûbûna êrişeke rejima Esed û milîsên bi ser ve û hêzên piştevaniya wê bikin ku eva demeke li derdora Idlibê xwe amade kirine. Herwiha armanca wan ku şoreşa Sûriyê û qurbaniyên hatine dayîn ber avêtî nebin û şoreş berdewam bibe. Ji derna medyayî Sûrî jî beryanha eşkere kirbûn ku hejmara çekdarên opozisyonê yên ku li Idlibê û derdorê wê dimînin nîzîkî 75,000 çekdarî ye.